Baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em hûn gehiştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane êvara Badînan. Bîneran wek wîn zanin ku ev bernama rojane te pêşkêşkirin va roja ji de em radibîn mêvan deriya kesanekî yan çend kesana bo yekê li vêriyê giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yan mêvana me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên berêz ev rû kam rabûyne mêvandariya mamosta zor hêja mamosta Viyan Ebas sekretêra Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê Liqê Dihokê. Babetê me yê ev rûke anehiya Xwedê dê girêdayî bîtin rewşa rojnamevanî ve li bajêrê Dihokê ev rûke em ê çi rewş de dijîn, karê rojnamevanî çawa bi rê ve çîtin, wergirtina zanyariyan bo rojnamevana çawa tête dan. Pisyarê hejmareka diya pisyarên wekî vanahiya Xwedê ev rûke dê digel mêvana me hênek gengeşe kirin, hînên hêja jî şên bi rêya wan ji ma re wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî, her pirsyara hewe hebî dê hête gengeşe kirin. Viyan Xan destpêkê tu gelek bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara Badînan. Gelek spas êvara te û stafê karî û bînerê Badînan sat û bername êvara Badînan bi xêr Zor zor spas. Viyan Xan em destpêkê dê behsê borîna 118 salan ser ser saliya da rojnamegeriya Kurdî behs keyn. Tête gotin yan em bêjîn belku heta diyar jî bû ku ev sale bîtin wekî salên borî hind dengû nebû, hind girîngî evê rojê nebû. Eger çi bûn ku hosa bû? Li pêşî min divitin spreya televîzyona we 118 saliya rojnamevaniya Kurdî li hemî xelkê Kurdistanê bi giştî pîroz dikim. Bi taybetî jî texa rojnamevan. Hêvîdar im her sal demê ev em vê bîreweriyê sax dikeyn heve bi tenê merem jê ne çalakî bin. Belku em pitir bibîte handerek bi havêtina ji pêngava bo pitir başkirina rewşa rojnamevan û pitir başkirina biyavê rojnamevaniyê li seranserî Kurdistanê bi taybetî jî parêzgeha Dûkê. Ya diyar e kak Bilbil ku rewşa aborî ya Herêma Kurdistanê kar tê kirin hemî biyavê jiyanê kiriye. Rojnamevanî jî êk ji wan kert e ku kar tê kirineka gelek xirab ser hatiye kirin. Çi dezgayê ragihandinê yan heta rewşa rojnamevanî yan heta bijîn bi şêwekî giştî. Ji ber hindê bi dîtina min ew pîtedana ev sala û heta par jî ne pîşê we bûye sala di borî pit hate kirin ji ber ku ew rewşa darayî gelek kar tê kirin li hemî biyavêt bijîn jiyanê kiriye bi taybet biyavekî wekî rewşenbîrî. Mixabinî ve hişta ew rewşenbîrî ji me ne ku kertê taybet piştevaniyê li bizavêt rewşenbîrî biket her çend ev pêngava gelek cara bijîn kitkiteyê hatîne havetin bes ve negihiştiye wî astî ku kertê taybet piştevaniyê li van hemî bizavêt rewşenbîrî biketin. Ev sala jî bi jimareka çalakiyê ez şên bijim yê biçîk hate saxkirin ku nehe jî vê bîreweriya mezin e ku berê binyatek berî 118 sala bête danan û em ji bîr nekin jî her li wê rojê 18 saliya damezrandina Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê jî bûye ku 100 saliya rojnamevaniya Kurdistanê Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê hatibû damezrandin. Navekê gelek mezin bû. Bi rastî heq ba biyavekê gelek berfirehtir pê hat badan. Hikûmeta Herêma Kurdistanê û heta rojnamevana jî pitir girîngî pê hat badan. Bes babet pitir ne ew e ku çalakî bête saxkirin. Gelek cara yanî çalakî hatine saxkirin. Heta amadebûna rojnamevana li wan çalakiya ne ya pêdivî. Yanî ne ne li dîfê hezê bû, ne li dîfê rojê bû ku ev roja ya taybet e bi wan ve, bi biyavê karê wan ve. Yanî hindek bizav hatine kirin ku mixabinî ve ez şên bêjim bi tenê bo saxkirina vê bîreweriyê bûyne. Zor can. Cenabê te ez ê vê pirsiyarê ji cenabê te kem wek ku rojnamevanek. Viya ba borîna 118 sala de ji bilî hindê ku çawa bête saxkirin yan merasîm bêne gêran. Lê di waqe de 118 sal ser tiştekê derbas bin heqîqet jî yekê gelekê mezin e û viya ba rojnamevanî ev rûke deselata çarê ya heqîqî baye. Cenabê te çi dibêjî? Tu dibînî kîjan deselat e? Deselat e yan ya êkê yan ya duwê yan ya çarê yan ya heta jimarek bû tête danan yan ne? Tu zanî ku Bilbil ew ew bijî rewşa rojnamevanî ew qonaxê te derbas bûyîn qonaxê cêk cuda bûyne. Yani em bijîn 118 sal bes wan 118 sala da berdewam rojnamevanî nehatiye kirin. Yani fetret gelek mezin hatiye Xwedbûn heye ekîd. Belê bes em şên salê dawiyê jî da. Salê dawiyê gelek qonaxa da derbas bûn. Yani em şên bijîn bidayetê hatina bijîn rewşa rojnamevanî em şên bijîn piştî serhildana 1991 em vê qonax qonaxeka giring danê. Ji ber ku jimareka dezgehê ragihandinê vel bi milî hemî kertê dî vebûn. Jimareka rojnamevana lê kar kir her çend e rojnamevaniyeka hizbî bûye yani dezgahê ragihandinê girêdayî partiyê siyasî bûye bes binyatek bihate danan. Yani karek kir jimareka rojnameva. Pêgihandin. Îhtîmal yanî ew ew bijîn ne bi şiklekî profesyonal bû bes qonax bi qonaxê guherîn kevnê. Yanî piştî sala 2003 piştî şerê azadiya Iraqê guherîn mezin peyda bûn. Yanî jimareka dezgayê diyet ragihandinê peyda bûn, ragihandina ehlî ku em em şên bijîn nûke peyda bû, jimareka nivîsîngehê kanalê lokal û cîhanî li herêma Kurdistanê vebûn. Yanî qonaxeka dî derbas bû. Tu bo çî nabêjî ragihandina serbixwe peyda bû? Ez nabînim ya serbixwe ye. Yanî tu zanî navê serbixwe gelekî giran e. Nikî min bi xwe reya min ya şexsî dezgaya ragihandina hizbî pitir şer'iyet heye. Çunku ji derê we yê darayê diyar e. Bes em ê tu bijî ez serbixwe me û ji derê te yê darayê yê diyar nebîtin ev e ne yanî ne navekî giran e bi rastî. Rojnamevaniya durist bi jêderê darayî yê bi hêz dê bi rê ve çî? Îtîmadê serxwe biketin. Yanî zanî gelek cara hikûmet dê dê seporta hindek dezgayê ragihandinê rojnamevana ket bes bi plan. Yanî çawa plan? Mesela dibêje te 40 sedê ez ê ez ê pişikdariyê avakirina te dakem heta tu bikeviye ser pêt xwe bi mercekî ew pere bête zivirandin. Yanî vê tu te hind wergir hebîtin, te hind bîner hebîtin, te hind xwendevan hebîtin, te hind tu hind reklam hebîtin ku tu îtîmadê bideye ser xwe. Dezgayê ragihandinê ew ê îtîmad yê ser bixwe, ew ê îtîmadê bide te ser xwe. Ca dev zivir me bijîn pisyara cenabê te kanê desthilata çendê ye. Mixabin ev rûkeda ev rûkeda ragihandin bi şêwekî gelek gelek berçavî hatiye şêwandin. Yanî ez şên bijme te êdî berîkane di navbera dezgayê ragihandinê de tête kirin bo peydakirina hindek kesa ku bikete qaraman yanî babet tenê ew e ku van kesa bikete qaraman yanî jimareka kesanên siyasî bikete qareman yan kesanên ku bêjin em ragihandinkarî dê kete qareman bêjtin ev ragihandkarên min in. Nexêr ne bija ew ew cuda ye ew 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 gelek tiştekî baş e. Ragihandinkar Me tu wê de şol kiriye? Ragihandinkar stêr e. Ekîd. Yani wekî wekî la'bê tapanê wekî stranbêjî yani gelek tab stêr e yani tabiî ye dezgayek vî dezgayekî ev sala kar ket li dezgayekê dî kar ketin yani dezga muhawele bikin vî ragihandinkarî dest xwe vebînin tiştekî tabiî ye. Yani sêra me ne li ser hindê bû ya dezgeha ragihandin. Yani dezgayê ragihandina me bi mixabinî ve di qonaxeka xelet de em derbas bûn. Li cihê hindê ku em pêgîrî bi etîkê rojnamevanî bikin, em pêgîrî piyasa rojnamevanî bikin, em yê berîkanê li ser sebeq sehefî dikin. Yani dezgayekî ragihandinê bo wê gelek tebîî ye ku deng û basekî bîn te xwar, yê dîr ji etîkê rojnamevanî û direw jî bîtin û tebîî wergirîtin. Ev e karesat e. Ev e bîtin ku çi yasa nebin sizaya vî dezgayê ya hey bes ka bû nayête sizadan. Gelek tişt me yê dîtîn viyan xaniyê çêbûyîn. Yanî belku tu yê li cihekê yê gotî filan cihî vê gavê em ê nimûna halê vê gavê înî şer çêbû. Wa bi xwe tu yê li wê rê çi şer çênebû babo. Meselen sinorê ez im tu yê diyê diye. Şerê li vî sinorî çêbû hinde şehîd hebûn yan birîndar hebûn. Tu bi xwe yê li wê rê dibêjî babo wela min hayş çi nîne. Bo eve madem siza heye nahêne sizadan çawa ewî ew xebera asayîna xwarê wesa bila bîn te xwarê jî ku hate sizadan. Ja tu zanî me me karê ragihandinê de du îltîzamê heye. Te îltîzameke exlaqî heye. Beramber bînerê xwe, beramber wergirî. Eve îltîzam îltîzameke exlaqî ye. Çi dîvçûnê yasayî bo nîne. Vêt ew dezgayê ragihandinê, pêgîriyê bi mîsaq şeref biketin, pêgîriyê bi wan etîkê rojnamevanî biketin ku îltîzam ya exlaqî ye. Me yê heye yasa. Mixabin nike jimareke dezgehê ragihandinê bi wan tebîî ye hindî skala ser bin yanî bi wan şanazî ve sehd kinê. Ev xwe ve yanî gelek gelek ya xirab e bo CV'yê wî dezgayê. Gelek dezgayê ragihandinê nike yanî bi xwe bike dikene nuqteka şanazî dibêjin. Hinde skalayê ser me. Bi te hinde xeletiyê dikirî. Yani ve cihê daxê ye. Bi xwe sed bîn hekerêkî skala ser nebin yanî ewî kar nekiriye. Karê rojnamevanî wî nekiriye. Bo çon yani bine wextê dibêjin bo çonê xelet yê di belav bûn yani zanîn nik me bi xwe vegavê gelek cara welê hatî jî êdî êdî xelkî tehemila guhdana deng û basa nema tu bar dike ez li mala xwe neke tu jî li mala xwe. Nuxbe êdî temaşeyê deng û basa dike. Bila bila yanî bo me giring e em bizanîn rewşa Iraqê çawa ye, rewşa Kurdistanê çawa ye, rewşa bijîn Rojhilata Navîn bi şêweyekî giştî çawa ye. Bes gelek gelek cawelê hatiye ev yanî tedawula deng û basa ji kenalekî bo kenalekî cêwazî peyda bûye û hindek cara jî yanî wel xelkî hatiye ku nerehet bibin. Ez bi xwe mala xwe gelek cara yanî mala min endamên xêzana min hes nakin em temaşeyê deng û basa bikin. Yanî bûye eger hindî ku felan berîkana di navbera kenalê ragihandinê de Wekiriye ku wergir bi revîtin. Zor e, bes di heman dem de yanî evan dezgahên ragihandinê hevên ku bi xwe sebqa sehafî digerin û sereray neweyê jî dabezînin tête xwarê. Bîtin bîner jî ta radeyekê yê pê ve hatiye girêdan yanî ya şwî ve wextî gotî filan erdî tiştek çêbû ew ê zîrek e û ew belku wekî def me kurda ew kanala îna jimare êk yanî ku zî hema te bila xwe bidan te ser çî te wî kanalê çi wekiriye ku xelk wisa bîneriya wî bike. Tu zanî ev xwe ne hemî kanal yanî em neşin temîm ke bijîn hemî kanala te ragihandine pêşiya Nexêr em nabêjin bes ev ên heyîn. Bes çi wekiriye ev rewşenbîriye peyda bû. Yanî wan kena hindek kenala wekir ev rewşenbîriye peyda bûtin. Yanî meselan bo nimûne demê tu dengobasekî belav bikey nike êdî bo xelkî ne giring e bizanîtin filan berpirsî çi kir. Bo xelkî giring e bizanîtin demê berpirsek bo nimûne seredana deverekî ket çi şêwe yanî hate pêşwazîkirin eger bi keyfxweşî hate pêşwazîkirin bo ne giring e. Bo hin giring e eger şêwandin peyda bibîtin yan sivikatî pê hatbîte kirin yan meselan dibêjîn yanî hindek hindek babetên cêwaz peyda bibin. Tebîî ye ev e. Ev e xeber gerek gerek yanî felen sebeq sehefî ye. Bes şêwazê veguhastinê yê çawa ye? Yanî a ev e em bêjin êtîkêt rojnamevanî. Şêwazê veguhastina te bo vî dengobasî dê bi çi şêwe bîtin? Felen vê tu bigîrî bi wan her pênc xala bikey. Ew ê deng ew ê ew ê di xeberî de tên. Kî ve çawa yanî ev ev Bes heker waqi bû te veguhast yanî berpirsek çû erdekê kêmasî li ber wî hate kirin yan em bêjîn Îhana wî hate kirin û yan ne ciwanî hate pêşwazîkirin, ewî rojnamevanî wesa îna xwarê. Ew gelek tebîî ye yanî ew karê xwe kir. Rojnamevan divêtin bes veguhêzer bîtin. Yanî wextê bijin wezîfa wî ya serekî ew e veguhêzîtin. Nabît re'ya xwe bidetin. Nabîtin têkdanê biket. Nabît handanê bo tundûtîjiyê biket. Tu zanî kak Bilbil ev axivnek gelek ca min a gotî. Nûjdarek di kesekî emelî ketin. Îhtîmalek desta de Xwedê neket emrê Xwedê biketin di kesekî kujîtin. Bes rojnamevan demê handanê biketin, dezgayekê ragihandinê demê piştevaniyê li belavkirina duberekiyê û bijî neviyanê biketin, dê bi te egerê peydakirina îhtîmale şerekê mezin navbera du pêkhate de, navbera du ayîna de. Yanî ji ber hindê karê me serore hindê karekê mirovayetî ye. Wê em hizir li hindê bikin ku felen hindek yanî yanî felen ser esasekê mirovayetî biçî. Tu yasayê ji de hatî. Tu yasa karê rojnamevanê jimare 35 yê hatî ku rojnamevan Dezgeha ragihandinê dê te xeramekirin ew ê rabîtine bi çandina kerbokînê, neviyanê, duberekiyê di navbera pêkhata de, teşhîrê, qezfê ev hemî yên hatine diyarkirin. Bes wekî min gotiye te mixabin gelek ca teb'an ez bi xwe dibînim jî ne bes pêgîrî pê nayê kirin heta skara jî ser nayêne tomarkirin. Yanî nizanim ya bûye tiştekî tebîî bi gavê dest yanî rojnamevanek tiştekî ne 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 dirist belav diketin ew dezgayê dî kêm cara dê Skalayê ser tomar ketin. Zor jin. Em dê vê peywendî wergirîn vegerîne ve. Elo, êvar baş. Elo. Êvar baş. Êvar baş. Ser çavên min. Biran vê derkê gel bername ke Elo. Pişkoviyan jî dikin. Belê zor spas. Fermo babê kahînê. Min pirsiyara ku ya sê heye li xişkoviyan. Belê. Eger vê gule babetekê rojname mesela ser kesekê bête nivîsî. Bes çek dengî belê. Bê ku tu doxwazê şû bikî ew bi wesa bête nivîsî rojname bête belavkirin. Ay yasayî ye ya ne. Ku pirsiyara min ya duyê jî ew e. Bes bavê kahînê min bêdin ez pisyara te dubare kim. Yanî merema te ew e bêy agehdariya kesî deng û bas li ser bête belavkirin wî çi maf heye? Bele bele yanî yasayî ye ya ne. Mesela vê got bêyî got agehdarîya min êk dê babetekê ser min nivîsîtin û dê belavketin yanî bê agehdarî yasayî ye ya ne. Ev e êk pisyara duyê jî em ê lê gerek xelkê xwe têne rojava. Rojava vanê me lê gerek xwe bikete rojava. Yanî gelek kes min lê dîte em ê çi tiştê ku jî heta xwe yanî bike rojava vanekê rojava van dêtin. Yanî wekî xişko bûye. Wextekê televîzyonê bi zigavê endama parlemanê ye. Yanî wê hewa de ku biçite wê bar de. Yanî xelkê me yê sulta hinde babetê rojava min têne nivîsîn. Bawer bike yanî min neçe yanî min zanî ku eva kûrankî ne hatiye nivîsîn. Ne babeta kesa ku tu heşmê rojnameyê ku biçe tu ve tu bixî. Yanî weka bike te rojnamevane tu roja paşî biçe êkodî bikire. Yanî biçe tu wê rojnameyê bike. Hinde tiştê te tu lê ger babetê Yanî ser re jî kêş be ku bi xelkê bikêşî guleya xwe. Be, yanî tu dibêjî kesan evrûke bi xurtî xwe dikene rojnamevan û ew bi xwe ne rojnamevan in, lewma wez'ê me ev e. Belê, belê, esasen gelek ez jî min ê dîte ez bînim û ez zanim jî û min ê dîte jî. Memnûnê te me Babê Kahînê, zor zor supas bo te. Viyan Xan, Bavê Kahînê divêtin bersivê wergirî, bêjtin bêy agehdariya kesî, yanî eve cenabê te meselen tiştek li ser. Navê te hata balavekirin, li zarê Viyan Ebas filan tiştek got. Biştin wî halî de ez ne xudanê wî tiştî me û min we negotiye, li ser zarê min balave bûye. Yasa çi dibêjîtin? Yanî çawa dê ew kesê ku ew rojnamevanê ew tişte balave kirî serederiyê dê digel ket û teman dem de min çi maf heye ez serederiyê digel wî bikim? Tu zanî ev xumanê rojnamevan demê liqaekê bijîn çavekê xinekê digel êkî dike tomar diketin. Belê. Eger hat û yanî madem wî axift manayê bi razîbûna xwe ya axiftî. Eva yanî eva xaleka yasayî ye. Eger hat û wî neaxift an meselen dengê xwe tomar nekir û rojnamevanê got teban eva xaleka ne yasayî ye. Eva wî haletî ew şit skalayê ser tomar biketin. Bes eger wî bi xwe axift bît. Dîdar tomar kir û teban di yasayê de hatî piştî borîna 90 roja li ser belavbûna wî xeberî kesê mafê skalayê namînîtin. Yani eva eva vêt ev rewşenbîriye yani heta xelet yani xtê bijin eva rolê hikûmet ye ku vê rewşenbîriye di nav xelkî de belav biketin ku rewşenbîriyeka yasayî bizanîtin rojnamevanî çawa er yani karê wê çi ye. Ev rûke dibijin cenabê te du derekî digel min kir. Eger bi razîbûna min bit ez ê bi te axivim. Ekîd. Eva manayê xilas eva razîbûna min hatiye. Bes eger axiftinek te axiftineka min tu yani bijin got ji zerdevê min û min negot bîtin Wê haletî mafê skalayê heye. Zor can e. Em dê Newalê wergirîn û vegerîne ve temamiya pisyara babê Kahînê. Newal êvar baş. Êvar baş. Kamî baş bî? Zor spas. Hevalan dengî kêm e heger eziyet nebî. Zor spas kerem ke. Yara min derê bo Jiyan Xanê ew e. Erê wekî em bînin rojnamevanên serbazî ye ku dijîn ev ê di serî de bo me diyar bûn rojnamevan hebûn kanal hebûn. Erê zorê piyar cihê piyarê ew e de bînî em pêş şaşê televîzyonê bûn de rojnamevanekê kanalek yê de dihîtin ev rûkel Şingarê hindek pêşmerge şehîd bûn û nizanî filan li ev tu Şingarê de dayikê cihêtin dihîtin ev rûke nizanim 18 saet yan jî PKK û nizanim behsê DAIŞê ketin yanî ber me xerbitan bû herêkê tifkatî gileyenekî kir yanî pêşmerge bibû Wekû guam bibû tiştek tiştatî pêkê bes roja xwe yanî raporta xwe pê tewaw kir, timam kir. Erê bir wek wal parlamanî çi siza bo van rojnamevana hebû me ev rîşe wekû karê rojnamevanî hesta netewatî bi kar netîne belku tiştatî leyanekî dikir her tişt mergez bo leyanekî bi kar tîne berê me bo dijminî Piştiya bira pitir harîkariya dijminî Pisyareka zor can e. Peyama rojnamevanî cîhan da Newal Xan zor spas bo te pisyara te cihê xwe de dê gehîne mamostayê. Mamosta babê kahînê dibêjtin evroke li herêma Kurdistanê û bajarê me kesan bi xurtî bûyîne rojnamevan. Yanî bi xurtî xwe havêtiye di vî biyavî de Belku gelek cara pisyar tête kirin bêjtin ne rojnamevan in eve çûyne ku Pariyê jiyanê bi xwe peyda ken. Maykê dezgahekê ragihandinê rakiriye ya şûy ve ew, wextê bû peyamnêr, wextê bû pêşkêşkar, wextê bû bêjer, wextê bû her karekê diyê rojnamevanî diketin ya şûy ve tiştekî mezin ew gelekê diketin û gelekî bi xwe danîtin lewma tûşî gelek xeletiya dibîtin. Ez ê vê pisyarê cenabê te kem. Ev kese bûyne eger ku xeletî li ser milê sendîkayê mezintir lê bêt heta ev xeletiyê tête çareserkirin sebeb ev kesên wisa bin. Zanî min rêz hebe bû çûna babê Kahînî taban îhtîmale di qonaxekê de wisa bûye bes ev rûke ez ê bi xwe gelek dê berevaniyê ji rojnamevana kem. Jimareka gelek rojnamevanê di baş peyda bûyne. Yanî sererayê hindê ku fe'len me bît îhtîmale hindek ji wan hebên. Bes rojnamevanî ji wekî her pîşeka dî. Te mamostayê heyî baş te mamostayê heyî xirab. Te nûjdarê heyî zîrek e te nûjdarê heyî neyê zîrek e. Te fermanberekê heyî gelek xwe mandî dike te fermanberekê heyî xwe mandî nake. Rojnamevanî jî pîşeka wisa yanî. Nefse haletî ye. Ew rojnamevana heman dem de belê dezgahê xwe em bêjin ewê dî diketin jî kar Yani wekî wekî min gotiye te ew temsîla dezgahê xwe belê belê ev rûke kak bilbil yani bo nimûne serkevî te dikarê xwe de ew xaleka baş e bo badî nasat. Lawaz bîtin heman dem de em bêjin xaleka lawazî ye. Newal berî me gehişte vê pisyarê em bêjin Viyan Xan yanî bîtin wextê ku taybet şer yê germ li devera me û bajarê Dihokî jî sinûrê herî mezin ê şerî destê wî de bû ku beramber dijminê DAIŞ şer hatiye kirin. Gelek cara dahête gotin ku dezgehên ragihandinê hîç agehdariya we li ser emna qewmî nîne. Heger hebît jî gelek lawaz e. Yanî hindek tişt tadne derê û tadne nîşandan bû belku dijminî îstîfade lê kirbîtin. Bîtin welatên pêşkeftî ew tişte nebîtin tu biçe berûka şerî merem yanî nav cephey de destpêkê. Emamî tu biçiye wêrê û rojnamevan biçîte wêrê ji pêlavê heta kulavî derbixî tu bêjî kî îstîfadê li te biket. Çekê wî ev e hindê çîtin ev çekê li filan erdî hatî hinde kesê li vê berûkê baş e ma te pêdivî bi dijminekê diketin wî haletî madem tu hebî vî karî Kak Bilbil taban spas bo Newal Xanê pisyareka gelek bijîne cihê xwe de bû. Di şerê me dijî tîrorê de karesat di warê ragihandinê de hatine kirin. Maşallah. Dîf yasa mafê dana pêzanîna madda 19 feqera du îstîsna ê tên. Ji wan îstîsna ew e ku her bijîn biyavek di warê ragihandinê de ziyanê bigihîn te asayîşa neteweyî nabê ji bite kirin. Yanî ev e nabê bite encamdan. Mixabin ev ev yasa û ev madde çi dezgayê ragihandinê û cih neyîna. Taban şerê me dijî tîrorê de eşin bij me de ragihandinê xizmeta dijminî kir. Yanî bû diçte ez ê bes te nimûnekê nîm. Wextê pêşmerge çûye Kobanê. Heta Kobanê dezgayê ragihandinê peyam nêrdanabûn. Nûke ez bes pisyarekê ji dikim û pisyarek bo hemî bînera jî. Di şerê me dijî DAIŞ. DAIŞ demê deng û basê xwe belav diketin. Êk ji me heta nûke nav me qerê we de dîtiye. Êk ji me dîtiye serkirdekê wan kombûnekê biketin. Êk ji me dîtiye serkirdekê wan dana pêzanîna bide hinde çekdaran hinde mehel ilm rêk xirabeka ya terorîstî ye jî. Yani îhtîmala çi planet xusa pês nebin bo hindê ku yanî darêtî nebin bes tehkê. Amerîka demê hatiye şerê azadiya Iraqê. Êk jimara serbazê xwe diyar kir. Ji new'ê sîlahî diyar kir. Roja bijin ya ya destpêkirina şerî yan roja dumahîka şerî. Tu barkê xelk hemî zanî zorbeya xelkî zanin dê filan rojê çin filan cî azad ken yanî nizan. Eve taban eve min gote te berind gote te karesata te nerîda. Yani mixabin me yasayeke hey me rêz li wê yasayê negirt. Bo çi zivrîtin? Taban em li Kurdistanê ji ber ku yasa jimara 35 ya karê rojnamevanî Tenê girêdayî warê çapemeniya ye. Em pêdivî yasayekê ne. Warê radyo û televîzyona. Li ber hindê vê qonaxê Kurdistan pêdivî hindê ye ku Encûmenekê Balayê Ragihandinê bête damezrandin. Encûmenê Balayê Ragihandinê karê wê serekî ew e van rîma ser dezgayên ragihandinê belav ketin, zebarî hindê sizadana wan dezga biketin ew ê serpêçî vê yasayê bikin. Boçî em nabêjîn serokên em bêjîn sekretêrên sendîkayê wan rojnamevanên diyar, birêveberên dezgayên ragihandinê bi giştî Hewe tensîq digel wezareta pêşmergey nebû. Bo wekî 24 demjimêre bûrin me kesek hebîtin bi navê peyvdar navê her tiştek êk wêne hebît bo hemî dezgahên ragihandinê. Êk xeber hebît bo hemî dezgahên ragihandinê. Boçî me û teman dem da temam kem jî me rojnamevanê em bêjîn taybetmend nîne. Tu dê min bînî evrû kes saxlemiyê da, dê sibahî min bînî di werzişê da, dozba dê min bînî di berûkê cepheyê da. Yanî Heqîqet wekî te gotî me xizmeta dijminî ya kirî. Zanî ev xwe di vî barî de eger em behsê îxtîsasa bikin îhtîmala babet gelek dûr û dirêj bibe. Esra ya min a şexsî rojnamevan vê temî biya de kar bikin. Bes biya bîtin êkê jî de gelekê lê şareza Zanî hatina şerî tiştekê extê bijin yê nîbû bo me. Yanî ew seqafeta bijin ya ragihandina şerî me nebûye. Mixabin jî ku îhtîmala jimareka rojnamevanê bijîn ne şaraza çûnê bes bar bike hindek rojnamevan çûn Wekî pêşmerge di qaraman bûn. Îhtîmala berîka yani berîka pêşmerge çûn. Ev jî xeletiyek bû. Gelek xeletî bû. Ez da bêjime te yani ma ew ew kar bû hatiye kirin. Ne nexêr. Bes ez bijime te yani îhtîmala heyata xwe me'erezî yani bijîn kuştinê kir pîsebîlê hindî deng û basekî bigehîne. Bes bo bînerî baştir e ew hebît bila nemirî madem yê çalake dê pitir deng û basa gehîn te me. Ez li gel te me bes mixabinî ve bi rastî yani hindek jimareka Tawana derheqê wergirî de hate kirin. Yani ev rûke gelek cara sosyal medya jî yani rolekê gelek gelek xirab bibînî. Yani gelek cara bijîn belavkirina van wêna, belavkirina heta wênê şehîda kartêkirin gelek li manewiyata pêşmergê diketin, li malê te diketin, li xêzanê te diketin, tenê ne ragihandin yani tenê ne were radyo televizyonê kartêkirin kirin. Bilku gelek cara sosyal medya ku em bêjinê sehafet el muwatene yani her kesek li mala xwe rojnamevan hindek cara wa jî xizmeta dijminiya kirî. Yani ev rûke. Belku xwe heta pêşmergeyek bît berûkê cepheyî bi xwe vîdyoyek kir bît û ev rûke em bijîn di saytekî de tiştekê de belav kir bît ekîd ya gehiştiye cihê meqsedê. Gelek cara jî yanî belavkirina van wêna kurtêkirin pêgehê Kurdistanê jî kir. Yanî eve çendê rêkxirawa di raportê xwe de diyar kir ku yanî belavkirina wênê kuştiyan heta teroristê DAIŞ îhtîmala kurtêkirinê li nav û dengê Kurdistanê jî Zor çend. Dê ve her du peywendiya jî wergîn û vegerine timamiyê. Babê Dilînê êvar baş. Elo êvar baş kak Bedû çawanî baş bira. Zor zor supas. Fermo bira. Gelek spas. Belê xêra na mêvana te kem xîşka Viyan Ebas. Zor spas. Bo bo televizna Bahdînan spas. Zor spas. Kerem ke Seyda. Bi rastî mamosta televîzyona Behdîna Sed ê çişwa televîzyona ku cihê xwe li hemî xelkî de kiriye bername tê bergirê zor zor kar tê kineka xelkî kiriye zor mifane rastî dest xweş bo te mamosta Bilbil. Memnûnê te me. Belê mamosta min pirsiyarek hebû bo mêvana te ka dibêjim bo çî ragihandina me ku rojnamevana me nav cihêt emamî wekî te govadê jî behs kire yanî cihê nav pêşmerge cihêt emamî ya kêm e. Ragihandina me zor ya kêm e ku nava pêşmerge bû cihêt emamî. Bes pirsiyara me vebî bo xîşka viyan ka dê çi bêjît bo û demekî xweş be we şad bijîn. Memnûnê te me dê bersivê ser deyn. Kak Ebdila êvar baş. Kak Ebdila fermo. Alo êvar baş. Baştir ser çavê min fermo bira. Belê xwe me mêvana te dikim. Zor spas. Belê min vêre du pirsiyar hene. Belê. Belê pirsiyarekî mixabinî ra ku dibêjim hindek kanalê di ragihandinê em wek bîner berev reşbîniyê ve birîne. Belê. Û pirsiyara duê jî erê bo çi hinde hikûmeta herêmê rêk da hinde kanal bêne damezirandin. Heger 20 kanal bûn çêtir bûn li van xefsa hemî kanala û ser rê wê çendê jî gihandina peyame da faşil û ya berovajî. Belê. Memnûnê te me Kak Ebdila. Nizam di çawa bersiva babê dilînê de dibêjtin bo çi li berûkên cepheyî dikê min ez ê tenê îzafeka dijî kem bîtin heman dem de berûkên cepheyî jî harîkar bin bo wê yekê ku kesanê rojnamevan biçîte wêrê dê têlefonê bo kin mirovê kin dostê kin çunka herê kiş me wekî gotî maleke wekî di mirovê di me hemû li berûkên cepheyî ne were filan cihê ez ê bo te rê xweşkirinê kem dê çîte wêrê û bît wêneyê jî bi dest vebînît bît wêneyekê baş jî bi dest vebînîtin lê ev wêne em bijîn dîmayê we diketin wekî ku te gotî pêgehê Kurdî yê Kurdistanî lawaz ketine li hindek cihên dî. Tenê heker îzafeyekê bide ser babê dilînê ku me nevêt hebin sebaret va egerên xwarê. Tu zanî îhtîmala bo xelkî dî gelek xweş bîten yanî deng û basê şerî yanî bijin bi geh. Wergirin deqe bo deqê. Deqe bes eve yanî bijin di warê yasayî de û heta di warê bijin yê derûnî jî de û heta di warê civakî jî de ne pêngaveka baş e. Yanî divêtin ev çende plan bête daretin. Wezareta Navxwe, Hikûmeta Herêma Kurdistanê, eger me encûmenê bijîn balayê ragihandinê heba, ev pêngava havilvan e. Yanî planeka darêtî wan wêne kirba û belav kirba ser dezgayê ragihandinê. Yan jî me ajansek hebaye, ajanseka yanî ya Kurdistanî ba ku felen vê ajansê textiya bi şiklekê professional, bi şiklekê akademî, bi şiklekê bijîn yê pêgîrê bi etêkê rojnamevanî Ev hewala belav kiribane û bijîn wêne kiribane û belav kiriban ser dezgayê ragihandinê. Li vêrê çi xeletî nehatine kirin. Yanî heta ew berî ka nehatine vera dezgayê ragihandinê de bo gihiştin li destpêkê yan me ji belavkirina deng û basekê nî nedibû. Heyata rojnamevanî jî me'razê xeletî bijîn tirsê nebûye û dîsan jî da karekî gelek baştir ê te encam dan û xelk jî demê temaşe dikir da îhsas ketin ev e tiştekî bawerpêkirî ye neyê çêkiriye. Yanî tu zanî gelek cara min yanî mirvî mutabaet kir mirvî îhsas kir ev e ya çêkirî ye. Ev e Taybet ew ê rojnamevan zanîtin yanî ku hindek tiştî destkariya tê de hatiye kirin. Tu zanî bîtin civak bi hemî diristayî nezanî bes ew ê karê wî ew bîtin heqet zanî. Bes bar bike neke teknolojiya geleka pêşkeftî yanî heta zarok neke iPad û mobaylê destê we de pitir me. Zor can e. Kak Ebdullah dibêjtin dezgahên ragihandinê hindeka we kiriye ku daîmen hawlatî civak bi giştî yê reşbîn bît. Yanî wextê tu seht kewî dezgayî dê bîşte te hema tu derkeviye be dergehî dinya xirab bû tu dê gehî yan tu nagehî. Yanî bîtin taybet evê dan emir ha yanî yekî dan emrek li malê ve hebîtin bît geleka guhr min e dibîşte hema nebe filan qenatî yanî nebe filan televîzyonê me nevê dibînî çunku hema tu dê bînî tu dê zewqê te dê nexweş bîtin. Çi we kiriye ku ev e tosa bin? Yanî rewşa Kurdistanê we kiriye, rewşa aborî we kiriye, yanî duberekiya me we kiriye, siyasetê we kiriye, çi we kiriye ku wisa bin? Hemî xala we kiriye. Dinyayê jî da yanî bes em ê ser xwe we dikîn evî em ê em ê karekê li ser xwe dikîn ne ser beramberî xwe em ê karekê ser ve karkirina li ser xwe û lawazkirina em bêjîn takê Kurd e û emniyeta qewmî ye. Belê belê. Yanî ez van xala hemiya digel te me, digel kak Ebdullah jî me fe'len. 100% yanî ev xwe re wisa ye. Dezgehê ragihanderê wekî me gotî ne pêgirî petîkê rojnamevanî, ne pêgirî piyasayê û dîsan bi wan yanî mixabin yanî netewîbûn gelek ca ez dibêjim yanî vê vê tu kurd bî vê girêdana te bi netewe te ve giringtir bî ji hindê ku tu dengobasekî belav key teşwîqa navê Kurdistanê bikî. Yanî mixabin. Ev e yanî gelek gelek cara ev xale el berçav nehatîne wergirtin yanî jimareke dezgehê ragihandin îhtîmale îhtîmale yanî ev hizre jî wal ber nebît bes tenê bo hindê ye ku. Ew biyavê azadiyê li Kurdistanê heye yan bijîn ew biyavê azadiyê ew dezgaya ragihandinê ku bi navê serbixwe xwe bi xwe dide niyasîn divêtin tiştekî cêwaztir ji dezgayê diyê ragihandinê bike. Tu zanî vê em tiştekî din vê diyar bikim li vê rê kak Bilbil. Bi şêwekî giştî ragihandin me ya hey ragihandina giştî û ragihandina taybet. Ragihandina giştî ya hikûmetê ye, me nîne. Ew ragihandina ew dewletê bi rêve dibet me nîne yanî ev me li Kurdistanê xirin nîne û tiştekî baş e jî me nebîtin û tiştekî xirab e jî me nebîtin. Em dihîne ve ser pisyara kak Ebdulay ka boçî hikûmetê hosa rêk daye dezgahên ragihandinê hebin lê piştî vê navberê em dê têr û teselî behsê vê xalê kîn. Piştî navberê digel me bin bîneran em ê digel weyne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem ji ber ku baştirîn cor EBC ye. Temizliğin ABC'si. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jimaran bikin. Vegerane ve bû temamiyê. Viyan Xan, Kak Ebdullah dibêjîtin boçî hikûmet rêgiriyê li dezgahên ragihandinê naket. Bila me hindek hebin, bila di zêdebûnê de nebin, hindek bin, mîhenî bin, durist karê xwe bikin, jiyanê li ber xelkî reş nekin, tiştek waqiî bîtin û li ser emna qewmî bi rêk û pêkî kar kin, ne ew bin ku pêgehê kurdî lawaz kin, bila ev e bi tenê bin, bila zêdetir lê nehên, le ew e ku zêdebûn ev e pêşkeftin e. Û teman dem de dibîtin ev rûke me pitiriş hizar dezgahên ragihandinê hebin, ekîd cenabê te zanîtin, lê halê me ev hale yê evê tê de û heta ez dê vê jî îzafe kem ku tê te gotin em li esmanî dewletîn, li erdî jî evey ne ya me hey çinku me pitiriş 20 û tiştek dezga bêjîn fezaîya me hene, eve li esmanî dewlet in ku gelek dewleta ev tişte nîne, lê em heta vê gavê herêmekîn. Kanî kak bilbil ev xwe bijîn ragihandin de wekî pêşî berî nike jî gote te. Me ragihandina giştî heye û me ragihandina Hikûmet neşêt rêgiriyê li dezgeha biketin xwe bin. Illa bi encûmenekê bala me hebîtin ku hindek pîvera bidanîtin bo hebûna dezgeha bes ez bi xwe ne digel hindê me. Ez digel hindê me ku ji me re dezgeha ragihandinê zêde bin. Yanî ev e ji ber çi? Yasa karê rojnamevanî ji me re 35 ji ber ku gelek biya vê azadiyê yanî bijîn peyrew kiriye di vê yasayê de. Jimareka şarezayê biyanî û taybetî Ferensî ku em bijîn yasayê Ferensî bi deykê yasa têne niyasîn pesna vê yasayê kiriye ji ber vê çendê. Rêkxirawa madda 19 ku yek ji rêkxirawê cîhanî ye û nav û dengekî mezin heye. Yasa jimare 35 ya karê rojnamevanî Kurdistanê yek ji yasayên here baş li Rojhilata Navîn de ye niyasîn ji ber çi? Ji ber hebûna vê biya vê azadiyê ji ber ku ew ew xal ew madde di vê yasayê de gelek azadî daye dezgahê ragihandin. Yanî bo nimûne ez ê bijime te yasa dibêjîtin Kak Bilbilî mafê milkiyeta dezgahekê ragihandinê heye. Ev li gelek welatan nîne. Yanî li welatan nîne ku te mafê milkiyeta dezgahekê ragihandinê hebî. Ev rike ragihandin bijîn ya ser Kurdistanê vê rêkê dide te te. Sebaret gelek xalê dî yanî mafê rojnamevana meselan bo nimûne derêxistina rojnamevana rojnama yanî taybet rojnama em dibijîn nike mulet nîne. Tenê tescîl e, tu diliya Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê tescîl key. Ev ji ber van pêngava nike seranserî cîhanê yasa jimare 35 êk ji yasayên here baş tê de qelem dan. Yanî ez ê bi xwe gelin dê me jimara dezgayê ragihandinê zêde bin lê ne ne berîkane hebîtin bo bersivdana ê ku du. Yanî vika vê gelek cara kenalê ragihandinê dê dibêjit xwezî min kenalekê ragihandinê da me bersiva vî kenalî dabaye. Yani xwezî ev keşîna çar televîzyonet bijîn esmanî li Duhokê bila me de hebane. Ez bi xwe gelin dimen ku dezgayet ragihandinê zêde bin bes çawa demê me ya hikûmî nebîtin me ya taybet heye ya taybet çi ye ya taybet ew e ku her kesekê mafê hey dezgayek hebîte. Bica hizb e, kes e, senter e, yani tiştekî gelek tebîî ye. Bes ev rike xitweka dî rastî min hez kir ez bernameyê de diyar bikim. Xwezî me ragihandina hikûmî ya dewletê hebûye ya natiq bi zimanekî dî ne kurdî. Mesela bi erebî, bi îngilîzî. Ev xelele me ya hey. Yani ev rike peyama me nagehîtin. Peyama me ev rike illa ew welat yani ew peyam rojnamevan bêne vêrê belav ken û taban ew dê dî siyaseta xwe belav ken. Ev rike demê dewlet bişêtin hindek pêngava pavêjîtin du dezgayê ragihandinê çêketin dewlet seporta we biketin ku natiq bin ê bila bi îngilîzî bin yek bi erebî bî. Zanî te dergehekî gelekî mezin vekir heqîqet yanî boçî me ev dezgayên ragihandinê yên biyanî jî hene li Kurdistanê em bijîn nivîsîngehê wan a li vêrê ne belê çend evên va nivîsîngeha kar dikin şiyayne me Kurda bi giştî Herêma Kurdistanê bi taybetî bo cîhanê bidine niyasê xizmeta me kiriye yan ne? Tu bilê desta têne hejmartin. Tu bilê desta yani ez şêm bijme te hindek dezgayet yet cîhaniyê bi nav û deng mesela ev bijî wekî CNN yani gelekî gelekê dî şiyayn tiştekî baş bikin. Bes ez xwe mutabaa gelek dezgayet ragihandin dikim. Yani gelek cara dibînî tê tiştekî belav bikin ku yani ez xwe şerm dikim sehkemê. Yani felen yani karê hatiye kirin. Bes ne ewa pêdivî. Yani ev Têra me bi Kurdiyê teyn li vêrê. Em li hindê bigerîn êkê bi zimanekî diyê biyanî zimanekî cîhanî em belav bikin wekî ku me divêt wekî ku di nava waqi'ê me de heye. Kî dê şêtin vî karî ketin? Sendîka dê çend rol tê de hebîtin? Dê çend rêk hebîtin? Dê şêtin bêjtin em tiştekê hosa bikin pêşniyar bête kirin. Çinku belku evên ku cenabê bijît hikûmet bîtin hind haya wal wî tiştî nebît ka em dezgayekê çêkeyin karekî wisa biket. Ev e mîheniyet e. Her yekî karê xwe diketin. Hewe pêngavek carekê havêtiye, her çi nebît pêşinyar. Na ev e taban ev e ne karê sendîkayê ev e yanî ez Xwe we pêşinyar jî nekiriye. Pêşinyar gelek car pêşinyarî hatiye kirin. Yanî wek endamê sendîkayê, wek desteya sendîkayê, wek heta neqîbê rojnamevana, heta li dumahîk dîbeyta me encam dayî li Sendîka Rojnamevîsên Kurdistanê bi helkefta 118 saliyê ev pêşinyare hatiye kirin. Lê bi rastî di halê hazir de ez dibînim Ev kare bihête kirin dê gelek pêngaveka baş bît. Ka çawa me me wextê bijin me sihra DAIŞ ji nav bir. Ev rike em fe'len şêwazê ji nav birina vê sihra DAIŞ nîşe xelkî bidin. Em em bijînê. Ne êk bit bijîtin eva hokir e. Şinî raporteka deqîqeyek çêke têra çi heye eva çêbû Yani têra bila me wê ajansek raportê? hebîtin, me ajansek hebîtin kenala cîhanî mifay jê werbigirin. Mifay jê werbigirin belê bi xwe bikene jêderê xeberî zor cane. Viyan Xan dibêjin ku yasaya bi destveînana zanyariyan li Perlemanê Kurdistanê derkeftiye. Lê heger tu milê her rojnamevanekî bigî zorbeya rojnamevana bigirî ev rû kel bajêrê Dihokê tu bêjî gazinda te dê bê ewilî dê bişe te zanyarî bo te hene bilbil bo min nîne yan bo min hene bilbil bo te nîne yani bîde nebêjît bo min hene bo te nîne bes dê bêjte min bo te hene bo te nîne heta dawiyê. Zanyarî bo çî bi duristahî nahêne belavkirin madem perlemanek me heye û ev yasaya lê derkeftiye. Xwedê ez li vêrê. Mezintirîn sulta zêdetir te çi divêt heke li perleman Kak Bilbil ez li vêrê dikeme stayê rojnamevan e. Yanî ew rojnamevan vê tu bizanîtin yanî yasa mafê bi destveînana pê zanîna çekeke destê wî de. Çekê wî ye. Demê tu çî qesta rêveberîkê pê zanîna de te dê biştê min yasa hey. Skalay ser tomar ke. Heta nûke sendîkayê ev pêngave me havêtin jî. Me rê niştin girêdan gel rêveberê giştî parêzgeha Duhokê, gel bijîn silkê emnî bo hindê ku ev yasa ya hatiye derkirin Perlemanê Kurdistanê vê pêngav vêne havêtin bo bizana êxistina karê rojnamevane. Wan jî digotî yanî îhtîmala netefahimek di vê çendê de hebîtin. Bes rojnamevan ev dike kak Bilbilî qesta rêveberiyekî kir bo destveînana pêzanîna demê ew men'a hindê biket pêzanîna dete te. Vê te ew hêz hebîtin tu skalayê ser tomar bikey. Heta nûke êk skala derbarê vê çendê şayê çi rojnamevan û dezgave nehatiye tomarkirin. Demê tu bi şêwazekî yasayî berevaniyê ji mafê xwe nekey pa yasa bo çi ye? Yanî ev ev rastî ev xetwe rojnamevan bi xwe jê berpirs e. Tu dibînî hindek cara skala hatîne tomarkirin li ser filan kesî û heta dîmayê sendîkayê yan em bijîn bi destê rojnamevana ve nehatiye, Lewma ew dîtiye dilê wan vê jî taziye ku rabîtin skalayê ser Hemî skalayê li sendîkayê berevanî jê kirîn me dest beynin. Hemî skala. Bê cudahî jî gel kes. Bê cudahî taban ez şên bijme te dumahîk dumahîk amar ku me berî çend rojeka me dîv çûn serkirî van her her çar sal van her çar sala de 72 halet me hebûne. Her 72 haleta me dest beynin. Yanî her her skalayeka sendîkayê berevanî ji rojnamevanî kirî çi beramber çi dezgayekî bît yan kesekî bîtin ku zilm li rojnamevanî hatiye kirin. Mafê wî hatiye mezin jê standin yan meselen bijîn pêşilkarî derheqê wî hatiye kirin û wî hez kiriye skala bête tomarkirin yan kesekî skala ser rojnamevanî tomar kiriye bêyî hebûna tefahumekê ku ev karê xwe encam bidetin me ev dest veyne. Em her hatîne ser mesela sendîkayê de vê pirsiyarê ji cenabê te bikim tête gotin û hate gotin ku ez vê pirsiyarê bigehînme cenabê te heqet taybet ew rojnamevanên ku ev rûke min dîtîn û hez kiriye vê pirsiyarê bigehîne cenabê te digotin El du sal yan heta sê salên destpêkê yên hebûna sendîkayê ku cenabê te sekretêra sendîkayê bû digotin gelek sendîkayeka kara bû. Her çend e tu dibêjî min karê me ne vekirina xola bû lê hewa xwe pê vekiribû. Xol vedibûn, geşt û seyran çêdibûn, xelatkirin çêdibû, seredan bû malên hindek rojnamevana, hindek rojnamevana çêdibû hekerêk nesaxba yan kêşeyek bû heba. Boçî vê gavê ev tişte neman? Xwedî her girê gelek kêm bûn. Belê her girêdayî babetê aborî ye. Baş e seredanê çi girêdane bi aborî Tu zanî kak Bilbil, tu zanî kak Bilbil ev e du sal e Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê yanî çi piştevanî newergirtiye. Desteya karî yanî her çend xul destpêkê wek xwe pexş kar kiriye bo hindê ku ev karê hemî bêne encamdan. Lê gelek cara me hewl day piştevaniyeka Ya ya kertê taybet bi xwe bijîm dest vebînî bo encamdana jimareka çalakiya. Te bi xwe diyar kir ku çalakî vekirina xwe ne erkê sendîka ye. Bes biçi me ev kare dikir. Me ev kare dikir çiko valatiyek hebû. Me senter nebûn. Xwe nehatine vekirin bo rojnamevanan. Ev Hewa rojnamevan fêrî vê gazindê kirin ku li hewe bikin? Nexêr ne. Yanî ev e rojnamevan vê dizanît ev e ne karê sendîka ye. Bes me bi karê xwe kir. Bo çi me bi karê xwe kir? Çiko me neviya valatî peyda bîtin. Demê tu bînî çi rek xirab nebin vî karî encam bidin. Me hes nekir yanî dihûk ya bi ber bî ji van çenda. Bes fe'len ez li gel te me xemsariyeke hey yanî seredana navbera me û rojnamevana. Bes xwedê bi rastî vî barê darayî kartêkirin li hemî te xwe kiriye. Yanî heta rojnamevan ev rûke bîtin du sê dezgayê te ragihandinê kar biket bo hindê ku bişê te jiyana xwe bireve betir. Te behsê hindê kir wextê rojnamevan li du sê dezgeheke kar biket ku bişê jiyana xwe em bêjîn peyda biketin. Wî halî dê me rojnamevanekî çawa hebît û di heman dem de dê çend şêwandina xeberî jî tê de hebît. Xwedê rojnamevan bo rojnamevanî ferq e yanî yê hey karekî gelek baş encam didetin yê hey jî fe'len copy paste e yanî bo vî dezgayî bo vî dezgayî bo vî dezgayî belav diketin bes ev ji neçarî ye. Bes rastî li Duhokê pîtedana bi rojnamevanî ez nabînim wî asî daye wekî li derve. Kak Bilbil temaşe bike te çend stêr hene yê yê Duhokî li kenalê Yê dibijin yê parêzgehê Hevlêr û Silêmaniyê bûyne stêr. Rast. Me gelek me gelek tên gencên me ne li Duhokê bûyne, şiyan hebûyne. Bes ev şiyana nehatîne avakirin. Yani zanî min nevit ez vê axivnê bijim bes gelek cara mequleka heye ez ê bi xwe gelek bariyê pê tînim. Taban ne hemî yani ne hemî. Jimarek yani bişin bijin evet nav hemî pîşeya de hiç kom nebta mal ser min. Her kesekê yani bijin yê faşil bîtin derve dema wî heta nacih bît em bilhekis her kesekê nacih bîtin xwedî gelek cara yani yani muharebe wî te kirin da bête şikandin yani ev rûke ez bite eger hindek nava bêjim li van kenalayê bûne stêr ev rûke bûşî dihûkê nebûne stêr. Bêjin çinku li dihûkê madem tu xwe neveguhêzî lewa tu nabî stêr. Ne ne nexêr ne. Ne pîtedana. Xwe te jî gotî xwe veguhastin jî tiştekê zor asayî ye. Tabiî ye zor tabiî ye bes yanî gelek cara ev e ser rojnamevanî bi xwe dimînîtin ew dezgayê li kar diketin ka çend plan heye. Zanî em ê ez virî îşaretê bi xaleka dijî bidem. Taban em dezgayê ragihandinê taybetî eger em Kurdistanê bi giştî taban em dê behsê parêzgeha Duhokê keyn. Ev rike gelek giringiyê didene hindê ku rojnamevan bêne pêgihandin, kamîret mezin hebin. Bes bijîn amîret pêşkeftî hebin. Bes heta nikê hezir nekiriye rê yanî xurekî bo rêvebera vekin. Yani ev rike rêveberê dezgehê ragihandinê bi taybetî li destpêkê pitir yan ser erkekî hizbî bûye. Yani rêzgirtinan bo nivîsera bo rewşenbîra bo hunermenda jimareka nivîser û hunermenda gelek ji dezgehê ragihandinê rêvebirî xizmeta kirî. Bes erê yani ew xudanê xudanê milkê milkê vî kenalî hizir kiriye ku rêveberekî bînîtin ku ixtîsasê wî îdaret el-îlam bît. Hizir nekiriye. Yanî bi tenê pişta rojnamevanê xwe pêş bêxe, bixîne, xwe zîrek ke, xwe pê bigehîne, mutabeyê bike. Ê bes serî heremî ku meselen bijîn ev ew planekê bi danî din. Dezgayê telagihandinê ev rûkê me çend din hele parêzgeha Dûkê hizirawergirî kiriye. Em dê kenalê Badînan sed kêne nimûne yanî bo nimûne. Mefrûz e kenalê Badînan sed û hemî kenalê dê teb'an. Her şeş heyva carekê wek nimûne her şeş heyvan salê carekê Rapirsiyekê bike. Erê bînerê te ji te razî ye? Ew bername tu pêşkêş key felen yanî yanî te wergir heye ya bi tenê me pirkirina bijîn ya. Ya babeta ye pirkirina şaşiyan. Demiye. Erê ew rêveberê te yanî planek darê ye. Şeş heyva carekê bername guhartîne. Hiç bername pitir yê bihêz e, hêla ye, hêztir lê kiriye. Muhawele kiriye hindek wucûhê dî ji xêr kenal bînîtin. Muhawele kiriye du du wênegirê professional yê dî bînîtin. Yanî ev rûke pitir bes yanî pitir çav herî ser rojnamevanî. Çavî ser hindê ku pitir pexşê xwe berfireh ketin ev rûke meselen pitir em bikeyne HD û bikeyne bîne esmanî. Tiştê can bîne stûdyoyê. Me me hezir li hindê nekiriye ku ev rûke em îdareka professional jî me hebît. Zor can e. Ez ê vê pisyarê cenabê te kim yanî çinku tu xanimekî em bêjîne di vî biyavî de te kar kiriye û rol û ergê te diyar bûye. Tê te gotin li bajêrê Dihokê rolê keçê jin, afret heta dîmayê gelek lawaz e yan kêm e. Di nava dezgehan ragihandinê de taybet heker te gote kiçekî tu dê biye pêşkêşkar yan tu dê biye bêjer. Bêjin gelek kêm e, neşiyaye xwe di vî biyavî de bînît berûva jî bajêrêndiyên Kurdistanê. Nizanim ez xwe ne digel vê boçûnê me. Bîtin li wa dezgeha kar kin ew ê nebînin radyonekî kar ket, saytekî bîtin, rojname û govarekî bît lê wextê te gotî were ser şaşê yanî pêngavekî dê pişt û pişt çît. Na na ev îhtîmal e li pêşiyê wisa bûye bes nûke bi rastî guherîn geleka peyda bûnî ke li Badînan sed we çend kiç hene kar dikin. Bo nimûne yanî ev e. Ev e Dok TV ye çend kiç lê kar dike. Nivîsîngeha Rûdaw e çend kiç lê kar dike. Mija gelek dezgayê tî ne. Tu zanî ev boçûne li demekî wisa bû fe'len ragihandin ji pîşê nîbûye. Piştî serhildanê hatiye wicûdê. Yanî ev ev kiçê li wan dezgayê ragihandin li destpêkê kar kirî ez bi xwe bînim qaraman. Yani ne ji ber xwe dibêjim. Bes wana yanî bijin berdewamî kiriye. Çunku hinêr ne ew tu dezgayekî ragihandinê kar kî. Hinêr ew e tu berdewam. Berdewam. Ev Cihê xwe bikey. Ekîd. Ev rûke yanî îhtîmal e dezgayekî ragihandinê mihtacî bêjereka kiç ba. Da 20 roja heyvekê agahdariyekî întexarê kiçek nedihat. Ev rûke bavê kiçê bi xwe tu destê kiça xwe digirî tu tîn te dezgaya ragihandin de bi te bêjer. Yani guherînê peydabûn ragihandin ji pîşê nîbûye. Yani mesela em dibêjin çi binyatek bû nebûye. Ev rike me kulliye heye, ev rike me mehede heye, ev rike jimareka guherînê peyda dibin. Tu her çûye ser mesela kulliye û peymangehê û akademiyetê. Evên ku di va dezgeha de em bêjin di va ciha de derdikevin û bawernamê bi dest ve tînin. Tu dibînî nava dezgehên ragihandinê de şiyane cihê xwe bikin yan jî tenê bo wergirtina bawernamê bûye û çi pê divêtin heta ew bişên cihê xwe bikin. Ev e tenê bes e eva ku li zankoyê yan peymangehê wergirtî. Tu zanî hebûna pişka rojnamevanî li Duhok ya fer bû. Gelek. Zor ya fer bû. Spas bo Xwedê ev xewna hate bicihînan. Bes bar bike kak Bilbil. Ne kulliye û ne me'hed, ne xol. Te nakete rojnamevan eger te ew hez nebîtin. Şêwazê wergirtina qutabiya li vê pişkeyê xelet e. Ev pişke pişkeka nuxbe ye. Yani vê tim bu kesê bu rojnamevana bîtin. Yani demê tu ser esasê me'edelî biçewêrê, demê tu ser esasê emrî biçewêrê, demê tu ser esasê hevrikiya nimra biçewêrê û te hez li ser nebîtin, tenê bu bi destveînana bara min tu nabiye rojnamevan. Bes demê te tu bijî ev yani ya muxtas bîtin ku bara tu rojnamevan lê bêne wergirtin, hindek îstîsnaat hebin, her çend me şeş kursiyet heyn. Yani bu rojnamevana ev şeş kursiya rojnamevan munafeseyê ku dikin ser bes kêm e. Yani ev rûke ew rojnamevanê ku rojnamevane yê kar kirî dezgayê ragihandinê û yê çûy şinî xwe şehada bi dest ve înoy yê pitir şê xizmetê biket ji qutabiyekî ku hezawî nebête wî qismî. Yani berî berî heftiye du heftiya min semînarek hebû pişka rojnamevaniya elektronî. Min gotê kî şo hatiye vêrê bi heza xwe bar bike de hat destê xwe bilind nekir. Sercemê heftê kesa. Û min gotê kî şo hejbê pişkê kir piştî hatiye şinî hemiye destê xwe bilind kir. Diguherîn peyda bin. Bes vê tin bi rastî ka çawa me hewl da ev pişke vê te vekirin, vê de em hewla hindê jî bideyn ku sîstemê wergirtina qutabiya bi şêwazekî dî bît. Em neşên maya xwe sîstemî bikeyn. Bes em hewl bideyn. Yani tefahumekê bijîn vî sîstemî de bikin gel wezaretê, digel heta serokatiya zankoyê hizreka dî bête kirin. Ev pişke bo nuxbê ye. Madem bo nuxbê ye bila ew lê bixînin dê mifay ji wer bigirin. Yani em serrorehên de ez bi xwe ne digel hindê me ku her kesekê ji Ji pişka rojnamevanî derçevêt bide muzîyan bide peyamnêr nexêr. Yanî biyav gelekî berfireh e. Rojnamevanî karekî mirovatî ye. Ev rûke li hemî pişkêt rêveberiyê hikûmetê de pişka ragihandinê heye. Ev rûke konsolxane bijîn cihê kertê taybet hemî pêdivî pişkêt ragihandinê ne. Û heta pişka ragihandinê ê kiş wan pişkaya taybet jî ku ev pişke nike bi zimanê îngilîzî dixînî din ez ê xwe bînim paşerojê dê xizmeta gelek biyava ketin li Zor can e. Dayê me berev dîmahekê ve çû. Heger cenabê te peyveka dîmayê ke bî şê kerem kir. Spas bo hewe. Bi rastî hêvîdar im careka dî bijim em 118 saliya rojnamevaniya Kurdî tenê babet ne ev bîtin em çalakiya sax bikeyn belku em her mihawela hindê bikeyn ku rewşa rojnamevanî pitir baş bibîtin, rewşa dezgehê ragihandinê pitir baş bîtin, pitir têgihiştin di navbera me û dezgehê emnî de hebîtin ji ber ku pitir pitir pêşilkarî te ser rojnamevana tune kirin ji layê dezgehê emnî ye. Li demekî ku bijîn erkê we rojnamevana parêzin. Belê a hêvîdar im pêgirî piyasa etîket rojnamevanî bêne kirin. Hêvîdar im rêzeke mastir her çend spas bo Xwedê ku ez bi xwe bîrim rewşa rojnamevana yanî şilayê rêzgirtinê ver parêzgeha Duhokê bi şêwekî taybet yanî gelek geleka baş e. Rêzgirtineka diya taybettir li karê rojnamevanî bite kirin ji ber ku ew kesê di warê rojnamevanî de kar ketin ew bi xwe biştê el yanî pîçeka bi zehmet e bi erebî bijîne mehnetel metaib yanî rêka me bi gulana ête reşandin. Hizir li hindê bête kirin ku yek ji karên gelek bi zehmet e, xizmeteke mezin tête kirin. Pireke di navbera bijîn xelkê.